Aştiya Mesîh li ser te be û navbera malbata te be. Xudan Mesîh ji te hez dike, wî hat heqê gunehê te dan, te xilas kir, tu pê bawer bike tê xilas bibe. Sibe de rojê ye û gelek mirov êkê rojê bigirin. Ez jî îro dixwazim ji we re ser rojê biaxivim, rojê çi ye û ji bo çi tê girtin û em ê çawa rast bigirin û kijan Xwedaya rastiyê hewil dide û kijan Xwedaya jî rastiyê hewil nade. Ez dixwazim ayeteke ji pirtûkê pêxember Îzaya bixwînim. Xwedê tê de dibêje, Ma rojiyê ku min hilbijartî ne ev e? Sistkirina wersên xirabî, vekirina nîran, berdana bindestan û şikandina her cûrê nîran ne ev e? Em ê niha yewaş yewaş vê bixwînin û em fehm bikin Xwedê dixwaze çi bi me gîne. Xwedê ji me re li vir hewa dide ehdefê rojiyê çi ne? Rojê ji bo çi tê girtin? Dibe ma rojiya ku min hilbijartî ne ev e. Hilbijartî yanî ê me îxtiyar kirî, rojiyê min îxtiyar kirî ji we re dibe ne hev e. Sistkirina wirsên xirabî. Di vir de sistkirin wî nizanin, wirsên wî nizanin wê peyvê. Wirsên bi erebî qiyûd, bi almanî Der Strecke ve wek çû ev wara bim yek dikeve demê dikeve hepsê yo berîn di hepsê keve berî di girtegehê keve çi dikin zincîra tînin lingê wî diştînin der lingê wî yana zincîr dikin ji bo nikane bê birevê der ve Mesîh di vir de Xudan Mesîh di vir de dibe sistkirina wirsên xirabî ve wirsên xirabî di vir de Zincîr in pir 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 zincîr in û xirabî jî yanî ê pîs der yanî fe îblîs îro pir wirsên xirabî li me diştîne lingê me girê didê destê me girê didê lê dibê em bi awayekî ruhanî vê tiştî fehm bikin û bi awayê ruhanî jî yanî em bibên însanê di feqîr ê di halî wan ne baş û ew ê di bawermendin bi Mesîh ew baweriyê xwe bi Mesîh tînin lê îblîs tê serê wan a tê serê wan digirê û tiştê ne baş bi wan tîne bi gelek awayan tiştê ne baş bi wan tîne yanî em bên wirsekî Ino timî gunehekî dabe, gunehekî em bibên tiştê ne baş dibêje, xebera dike, guneh zinetkariyê dike. Gelek wirs hene. Wirs jî zincîr e. Zincîr e îblîs te pê girê dide. Fe dibe em hiro çavê xwe bigirin û gil xwanin û em zanin em yanî bi xwe bifikirin ku îblîs çi wirs Çi wirsê xerabî li me girê dayîye. Dibe em vê tiştî zanibin çimkî ew bi gelek awan, gelek tûna tê me. Fe ev ê yekê bû, dibe sistkirina wirsên xerabî. Yanî dibe em rojiyê bigirin ji bo ew wirsên xerabî li ser me wan şikandin. Fe her toxtekê bi xwe zanibe çi li ser te heye, tu çi dike ciyana xwe de. Dibe tu ji Xwedê bixwaze bê, tu jê bixwaze bê çavê min veke ji bo ez bibînim çi heye, çi tiştî pîs, çi çi wirsên xirabî Îblîs li ser me kiriye. Fe dibe tu vê yekê tu zanibe. Û erê wenokî fe hev in yanî hinek hene dibên wirsên xirabî li ser min in û ez Timî ez aciz bûm, ez peyvê gelek pîs dikim, wirsên xirabî li ser min in û ez tim aciz im, tim wekî dibê baskê di min, wanê wana wekî niha qumre çûk bi basik e, baskê min tim wana doketî yanî ez tim dilê min xemgîn e. Ev gî wirs in yanî gelek tişt hene herê. Dû re jî dibê vekirina nîran. Vekirin wî nizanin çi ye. Nîran di vir de bi erebî jî dibe nîr, bi almanî jî dibe der Fesseln, Fesseln. Erê di vir de jî Xwedê dixwaze em çi bo ew bikin, em ji bo çi em rojê bigirin, ji bo vekirina nîran. Vekirina nîran di vir de nîran em kanin bêjin demê ku tu heywanekî tînê em bên wekî ge, ge a, ge bi kurdî bi erebî dibêjin el sewr ok sew tor el sewr wanokî tê textekî didinin ser stê wî û gelek tiştê giran didinin ser û her tax ew mirovê li kêlek wê heywanî çi wê heywanî re bêje dibê ew heywana wê karî bi kar hînê wanokî tenê wanokî wek em bibên çawa ketin Efrînê ew çetena û her tax bi miletê Efrîn re dibên vê bixwin vê mexin hana bikin Mirova digirin yanî ev zilm û zora ev îhtîlala yanî bi erebî we dibên yanî hev e wekî. Îstîmar yanî dem ino erdek ne erdê te ye û te darê îhtîlal dike tu dibe wanokî lê tu pir tiştê pîs bi serê wê mirov natînê wanokî fe xwedan dixwaze tu rojê bigire ji bo tu ji bo tu jê bixwaze ino vekirina nîran li ser te here ew îblîs şeytan wê nîrina li ser te tînê wê tiştina ser te ew dike tavo yanî girê dide ji bo tu tim bin guneh de bê. Û pir tişt jî hene em bibên wekî yanî mirov hene dîsa guneh dikin lê ew no ubûdiyet e yanî bawerî ye yanî artaq yanî pê nahesê no virra dike derewa dike der dike lê pê nehesê şehawet hene em bên nirînê de her pîrekek dît lê meyze dike lê dinirê em bibên Mirovnê din hene wisa tu zanê ew wisa ne dilê wan tim tiştê ne baş dixwaze ev jî tim şehwê yanî şehwê mana weteyê wê êno dilê te tiştekî dixwaze û ew tişta jî ne timî baş e. Fe ew tiştê ne baş Mesîh dibe êno wî kanin ji wê tiştî re rojiyê bigirin. Yanî hev êno em ji wê tiştî re rojiyê bigirin çimkî îblîs yanî tê textekî didinê ser stê me ew texta jî orta ê her mirovekî bi rengekî ye vê mirovî tim li pîrek û meyzekê û dilê xwe de pê bifikirê der tiştê wisa yanî erê ez naxwazim ji wê petira bikim lê ema wano kî yanî îblîs ji her mirovekî re textek dînê ser stê û xelas dibê dike wano bike wano bike û ew mirov jî yanî Mirov hene naxwazin lê dîsa bi serê wan tê wek em bibên miletî me î bawermend bi Mesîh pir kes hene dibê ez naxwazim pîreko binirim lê dilê min dixwaze çavê min wan nadarin lê bes ez naxwazim ez şerî vê tiştî dikim lê Mesîh dibê wer rojiyê bigir îro ji vê tiştî re çiqo rû dike bigire bigir na dû vê tiştî re dû vê ayetê re ji wan re hewl dam ke çawa rojiyê bigirin ew jî li gorî pirtûka pêroz ne li gorî aqlê min der heya niha egî ji pirtûkê diaxifim fe Erê û dibe nîr gelek nîrnê din jî hene ino em bên mirovê di feqîr ê di feqîr cahil ne. Dibê ji wan re jî rojiyê bigirin der bikin. Ji bo hewna jî fêr bibin di peyva Xwedê de ji bo Xwedan nas bikin der wenokî îtîhad tehdîd ser wan de jî tên dibê em ji wan re rojiyê bigirin wek em bên miletî niha î Rojavayê Kurdistanê. Kobanê çû di muhasere de ye, çû îtîhad ew li ser wan heye. Fe divê em rojiyê ji wan re bigirin. Rojê ji bo vê tiştiyê jî. Fe min ji wan re pir tişt hewl dan. Yanî tiştê şexsî ê me û tiştê îblîs ser me de tînê û tiştê li derve li pîşê me dibe bi mirova re. Em karin ji bo vê tiştina rojiyê bigirin. Fe hev roje ino te xwe ji Xudan ve nêzîk bike, te dengê xwe bi Xudan gîne ji bo tiştekî. Ne bes ino xelas sal bi sal ekê sirr wî bigirim bes ez nizam manê çi ye. Ê manê gunehê me ne. Ê nizam manê nizam çi ye bes tu ne 100% miteekê de gunehê te hatin mihandin lê nehatin mihandin yanî ev jî heye pir keno rojê digirin û paşê jî dîsa çi îş hene dîsa diftirin halê berê û wanokî. Yanî wek çû Xwedê vê mehê tenekê mihayê dest xwe ke bimihînê û xelas paşê dîsa yekê çûnê kevin. Ê belkî ketin şûnê û tu mir. Ev jî heye. Belkî tu di vê rojiyê de nemir. Yani divê tu bifikirê. Û ev tişta jî ekîd ne doxre ye. Yani vê rojiyê te kê bigire sibe heta îvarê ne nên bixwê ne avê vexê ev ne ji Xwedê de. Xwedê vê tiştî ji te naxwaze. Xwedê te dayî manê tu ciyanek xweş vê re derbas ke. Ne te herê xwe xweş helak bike bikuje manê tiştekî. Pir kane di misteşfa re tên derin, nikanin oqil serî wan derin, nikanin sir û ser ev de ne nên bixwin ne avê vexin. Saet çara sibê de sisiya çara Heta êvarê saet heşta niha fe ev tişta pir giran e ji wan re û ew dibin. Fe niha ve ez ji wan re hewl didim yanî îblîs çi karî bi ser me de tîne, çi zincîra li me girê dide, çi tiştî pîs bi serî me tîne, çi yanî text dînane ser istê me bidere û dixwaze em di bin wê textî de bin, di bin wê gunehî de bin. Çi til guneh bîye? Guneh he te here zinetkarîye bike, bidûnî te bizewicê, vey te bizewicê, te here keçka re, qîzka re xewkê der wenokî. Hew jî guneh e. Pir mirov hene perê xwe kî dikin wê tiştî. Ew jî textekek e li ser pî te vir e û xilas îblîs te wisa dixwaze. Tê çawa ji bin wê textî îblîs derkeve demê ku tu were ji Xudan re bêje tu rojiyê bigire wenokî. Hev û gelek ew jî hene. Niha em ê êdî jî bixwînin. Berdina bindestan. Kî bindest e? Yekê kê berdin tayib em pê bifikirin. Gelek kurd hene em niha em kurd em bi kurda bifikirin. Gelek kurd hene di girtigehê de ne em dixwazin ew werin rizgarkirin. Yanî bi efrînkî jî pirek eşxas hene di hepsê de ne em dixwazin ew ne werin xilaskirin ji wê hepsê. Kirmancê ne girtine, tezîb dikin, tiştê pîs bi wan tînin. Fe em dixwazin ew rizgar bibin. Ê çawa rizgar bibin? Demê ku em werin rojiyê bigirin ji wan re. Dixem rojiyê digirin em bibên ava. Ev mijara min e. Ez dixwazim vê mirovnê di girtigehê de werin rizgarkirin. Fe ez wisa ez vê mijarê wisa didînim pîşê Xwedê û ez wana radikim, radikim banim wana dînayî pîşê Xwedê ahanakî û ez ji Xwedê re dibêjim ez tenê dixwazim vê ev mirovna rizgar bin çimkî vana tu tiştî pîs nekirî te dibînê van tu van nas dikê wisa ji bo wê tiştî yanî em rojê digirin û demê ku te rojê jî girt Xwarin û av û wê tişta netê bîrê te. Bi royê te dikane royê çar saeta bigirê ya sê saet û çend saeta kanê fe tu tê pirtûka pêroz te dixwîne û erê tu dua dike û tu ji xwe re gul wehza dine ew qesîs qeşe çi dibêjin çi hewl didin ji pirtûka pêroz û tu gul sîrûta dine ê kurdî sîrût yanî terenîm li ser mesîh in eneşîd li ser mesîh in bi kurdî dibin sîrût. Sirûda Featite guhê xwe dê ser wê tiştî Feat di demek xwe xweş bi Xudan re di derbas dike ji bo wê mirovnê di girtegehê de ji bo berdana bindestan erê û şikandina her cûrê nîran ne ev e. Li dawiyê jî Xudan Mesîh vê peyvna dike û hûn zanin şikandin bi erebî tehtîm e yanî bi almanî zerbrechen Tiştî dişkê. Her cûrê nîran yanî kil enwa'el nîr, almanî jede Art von Joch. Wek Mubarek got yanî nîr wek textikeke dînane ser piştê ge û wê gewa jî wartax tu vê re çi bêjê ki wa bikilen û gelek zûrik giran li ser piştê wî û şeytan jî iblîs wana dike bi me re. Yanî her ser pîkî me ser ustî me vira Textekek dînayî ser û ew textiko jî em nizanin çi ye. Her mirovekî bi rengekî ye. Yanî her mirovek êşekek wî heye. Hinek bi muxedîrato ketine, hinek hene bi pir tiştê ew ketine, ne baş ketine. Heyşê vedixin ya her yanî her mirovek bi rengekî ye. Fe li vira Xudan Mesîh me re dibe gelek yanî tûn hene, gelek cûr hene yên nîran. Fe dibe em jê re rojiyê bigirin ji bo em ji wê tiştna xilas bibin, ji bo ew tiştna werin şikandin, ji bo ew tiştna werin vekirin, ew zincîrna ji me werin vekirin, ji bo wane di girtigehê de werin berdan, ji bo yanî Erê pir cara bi kûn şeytên zincîrek li me gerandî em nizanin ê çi ye lê em dua dikin van Xwedê dikin li me dimîne fe ji bo ew zincîra jî sist bibe em xwe jê rizgar bikin em bi peyvê Xudan jê werin rizgarkirin erê gelek wersên hene ê xirabî yanî ser wê jî me axifî niha li dawiyê jî yanî girtinê rojê jî Wesîleteke ku em pê xwe bi Xwedê gînin, em bi Xwedê re biaxifin, em dengê xwe bi Xwedê gînin û baweriya yê rast exlaqê xweş, rast, qenc jê dertê û rojgirtinê qenc jî yanî jê silameti dertê, aştî jê tê der, dilovanî jê tê der, ev tiştna ji girtinê rojê yê rast tê der. Ema girtinê rojê yê ne rast ê ne li gorî dilê Xwedê, ne li gorî Peyva Mesîh fe tiştê nabajê tên der. Te dibîne roje hir û girtine sibe de jî bi guştî ev ketine. Fe pir nebaş e. Û Xwedê dixwaze tu xwe înkar ke. Demê ku tu tê pişê rûdinê, tu ke rojiyê bigire, tu tê hember Mesîh rûdinê, tu ke xwe înkar ke. Tu ke nebe ez filan im û der im û vê tiştna tu ke berdê, ev tiştna tune ne. Fe û ne tenê em em xwe em xwarinê naxin der û ew tişta xelas êkê gî bimeşnên û ez ger sir wê rojê bigirim ekê tişkî nexim û enokî xelas jî min 100% li cem Mesîh im. Fe hev bî armancê girtinê rojiyê û erê armanc yanî ehdef li destpêkê min got hedef niha jî min got armanc fe hew bî niha jî Erê piştî me zanî armancê rojiyê çi ye, ez dixwazim ji we re ewil dim em çawa rojiyê jî bigirin li gorî pirtûka pêroz. Min li gorî pêxember Êzaya min ji we re hewl da pêxember Êzaya ew Xudan ser zimanê wî peyivî, Mesîh ser zimanê wî peyivî bi me re di beşê 58 de bû erê û hêjmar şeş de di wir de axifî û niha jî. Erê di wir de axivî ji me re hewl da ino armanca rojê çi ye. Nika jî di Încîlê Mette de beşa şeşemîn ji hêjmar 16 heya 18 ji ê dew şeşe heta dew heştê eke bixwînim di vir de jî em ê bibînin em çawa rojiyê bigirin. Piştî me zanî ji bo çi rojê tê girtin niha jî em ê hîn zanibin çawa em bigirin. Û çaxa ku hîn rojiyê bigirin Wek dorêyan mirûzê xwe nekin. Ew rûyê xwe tirş dikin da ku mirov bibînin ku ew bi rojin in. Bi rastî ez ji we re dibêjim, wan xilata xwe standiye. Lê çaxa ku tu rojiyê bigirê, rûn li porê xwe bide û ser çavê xwe bişû, da ku mirov nebînin ku tu bi rojê ye. Lê bavê te yê ku neyê dîtin bibînê û bavê te yê ku tiştê veşartî tê kirîn dibînê, wê birgadana te bidê te. Erê, nika jî em ê yawaş yawaş bixwînin û mane em hîne û hîn fehm kin. Û çaxa ku hîn rojê bigirin, doxên rojê digirin wek dûriyan yanî wane muraîn xwe li xelkê dimînin hoyşla mirûzê xwe nekin. Mirûz jî ew e roçik ser çavê xwe yanî dibê ser çavê xwe wekî wane xwe li xelkê dimînin mekin. Ew rûyê xwe tirş dikin, ser çavê xwe tirş dikin xwe li xelkê li milet dimînin û ew bi rojin e der wanokî da ku mirov bibînin ku ew bi rojin e. Bi rastî ez ji we re dibêjim, Mesîh dixwaze ji me re rastiyê bêje, wan xilata xwe standî. Ew rojiyê digirin ji bo xilata xwe ji Xudan bistînin, lê Mesîh dibe wan xilata xwe standî, yanî xilata xwe di nav mirova de standin. Tiştî wan li ba Mesîh nema. Lê çaxa ku tu rojiyê bigire, rûn li porê xwe bide û ser çavê xwe bişo. Di vir de peyvê rûn, em kê niha gelek kûr Pê de herin, divê em hîn hîn fehm bikin. Rûn ne wê rûnî pêşî va çêdike lê rûn zêteke li berê û heta niha jî tê bê heye ew zêta pê li porî xwe dikin ji bo hişkbînê por çimkî por li şerqê ew saet li wê derê ew dibe rû pir bilind dibe germbûn bilind dibe digîne 50 wirna 55 li Kurdistanê jî tê bê û çi dibe wana porî me re ziya dibe ev pora ziya dibe. Û paşê dû re jî ba tê, ba jî lê dixe wana bû pûr hişk bû û ba jî lê xist fe wana bû pûr diweşê. Fe Mesîh dibe te vê zêtê tê lêkê ji bo pûrê te nerm bê wana şil bê yanî ne zîya bê ji bo xwe re nabê ji bo yanî ti kes bi te nehese û hava yanî çimkî yê wê ew ê li pûrê xwe nake wê zêtê Tê xiyan ku ew nexweş e ji ê çi de ya jî mişkila ku ye ya jî di bin tengasîkê de ye. Fe wisa mirov bi ku pê dihesin ha dibe vayî roje girtî. Fe Mesîh naxwaze ku mirovê dûr me pê bihesin em ino me roje girtî. Fe wê li me dibe te wê zêde jî ser porî xwe ke dermila tu ştek netêxin ser çavê xwe jî bişû. Berê yanî wê zêta ew dikirin li porî xwe dikirin Û nika jî tê ez nizanim lê nika di vê wextê niha de ew hene muretib, muretib el beşre û belsem el şe'r û nizam çî ku vê tişna jî li porê xwe dikin manê por nerm bê, der bê, neweşê yanî manê qîmetê porê xwe zanibin û erê Mesîh fe ew dike dibin kê êla wê ew ê jî ew bikin û porê xwe jî zêd kin manê ti kes pê nehese ser çavê xwe jî pak bişo bînê xweş te were wanokî Ne bînî gemirî ji te were, ne tu xwe nehêla siz bike, ne tu ne tu bêje bi min re giştî nizam vira û vira ji min dûr min wî derin aciz dibim wan nizam çi dibe Mesîh dibe nabe kesek zanibe. Erê dûr me hene wanokî dikin lê Mesîh bi me re dibe nameşê kesek zanibe ku wî bi rûcin im. Da ku mirov nebînin ku tu bi rûcî ye lê bavê te yê ku neyê dîtin bibîne. Kî ye bavê me wê ne neyê dîtin? Mesîh e. Em Mesîh nabînin lê ew me dibîne û erê ji bo em rojê digirin Mesîh tenê dibîne û bes em naxwazin tu kesî din li derve bibîne. Û bavê te yê ku tiştê veşartî tê kirîn dibîne. Yanî îro tu xizmet Mesîh dike, der dike fe di vir de jî Mesîh tenê dibîne. Erê fe xizmetî Mesîh dike di veşartiyê de ne pişê mirovan. Fete di veşartiyê de xizmetî Mesîh kir, te ew kir, Mesîh dibîne. Ew Bavê me yê li ezmanê ew dibîne. Wê birgedana te bidê te. Birgedana te bidê te yanî mukafea, xilat. Li vir vê peyva ji me re nuh e em dibêjin xilat yanî mukafaa. Fe hev eger te tiştekî veşartî kir ji Mesîh re Mesîhê xilata te bi te dê. Eger te tiştek kir û te xwest li milet mîna xwe vebiriqînê fe Mesîh xilatê te nadê te. Fe hev bo îro armanca rojiya mijwara hewl da çi ye û çawa tu rojiyê bigirê jî ma va mijtara hewl da nabê kes pê zanibê dibê ev tişta navbera te û Xwedê tenê bê û wanokî divê tu vê tiştî derbas kê. Ne ku tu herê sir wê rojiyê bigire rû bi rû bi sibê heta îvarê ne nên dixwê ne avê vedixê. Tu zirarê bi xwe dikê. Ne tu Xwedê vê tiştî ji te naxwaze. Xwedê dibê min vê bedena min pak da te dibê tu vê bedenê paqiş ji min re yanî wekî min dayî te tu wana jî li min vegerînî. Ne min da te tu kê li min vegerînê te Mada xiro kirî, te gorçik xiro kirine tu avê bernadê ser, tu tixtor bi te re dibe, tikê rûyê litrik av qenebê tikê vexê, qenebkê litrik av tikê vexê rûyê, tu venoxê, tu nîv şev saet sisiyan re dibe dixwe, tu wê madî tije nan dikê û tu ser de xew dikê, hev jî zirar e ji mîda re. Hew xwarina gî dibê tesemum, dibê zihêr di madî te de û mîda xiro dikê wanokî. Îna meş tu eslan tu nêm bixwe û tu were xew kê, tu nikanê xew kê jî. Çimkî quwat yanî quwat, hêz, power, kraft yanî te de çê dibe tu nikanê xew kê. Wano kî got tu nikanê tu ke rabê ila îşkî bike hew quwata here paşê tu kanibê xew kê. Made jî te wano tu ji xwarin kir tu ser de mihawele kê xew kê jî xira dibe made û royê dijî gorçiko jî heta saet niha duha êvarê Tu heta 80 niha jî tu ne avê vedixê ne nên fe tu were jî gorçika xwe re dikê. Fe yanî pê bifikire hel Xwedê dixwaze yanî pê bifikire nû Xwedê dixwaze nû zirarê bi te bike lê na. Çimkî eva tu zirarê bi xwe dikê. Fe wê Xwedayî wî zirarê ji te dixwaze, dixwaze zirarê bi te bike ew şeytan e. Ew ne Xwedê wê erd û ezman çêkiriye. Xwedayî erd û ezman çêkirî vê tiştî ji te naxwaze. Dixwaze tu bi kêf bê, halê te baş be, vê tiştî ji te dixwaze. Dixwaze tu li gorî dilê wî ciyan bikî, li gorî peyva wî ciyan bikî. Tê rojiyê hona bigirê, micarek te hebê, te dixwaze ji cax re xilas bê, tê rojiyê bigirê, te dixwaze bizewice, tikê bizewice keçikek li pişê te, te dixwaze dengê Mesîh bibîse ji bo wê, tê mihakê rojiyê bigir qene bikê. Ez nizanim yanî tu baweriya xwe ve tu çend cara dengê Mesîh ji bo wê bibîsê heta mihakê, du meha çêtirî te here saleke vê re bê û paşê jî Yek yekî bêle û ê hêştiye ew ê here ê dijî were îşandin. Ve çêtirî wê tiştî tê rojiyê bigire tê dengê xwe dê bibîse. Yanî pir tişt hene tekê korikî du kor li pişê te ne me rojiyê bigir ji wê ji bo wê tiştî. Wanokî dike mijharek te mewdûek te kê hebe dike ji bo wê tiştî rojiyê bigire ne dike ji min re xelas sal bi sal ekê ser wî bigirim me wa nizan manê çi. Bes. Tu ji kê re digirê? Tu ji dînê erebo re digirê. Dînê erebo jî bi te îtîraf nakin. Te ribê te xinzîr e. Te bi xinzîr rojiyê digirê lê nagirê, nagirê. Fe wano bî te bi wê tiştî jî dişebihîne û heta tesîrê didê pêxemberê din jî wanê di rojê nedigirtin. Yanî wekî Îbrahîm tu rojê negirt. Bes dû peyvê Xwedê diket. Fe wî rojê negirt. Ez bi hew jî xinzîr e. Yani gerek tu pê bifikirê çi ye û te re jî dibin tu qewmekî ji cin e yanî tu ji şeytên û tî Umer bin el-Xetab ser te we dibe. Fe çû tu heta nika tu tî ji wan re rojê digirê tu dibînê li Kobanê, Sûrê, li Rojava, li Şêxmeqsûd, li Efrîn te dît çi bi serî kirmanca kirin. Fe bes gerek tu artiq ji xew re bibe û tu ew bike tu yanî tu xwe ji gendiya dûr xînê. Tu ji wan ew nê wan dûr xînê. Ban Xwedê ke bê rêgê rast pişê me bike. Û ba wanokî ji Xwedê bixwaz û Xwedê li te mînê. Were Încîl bixwîn ji xwe re, bi kurmancî, bi erebî, bi tirkî, bi farisî gî eye tu bi çi zimanî dixwazê bixwînê, ez kanim gratîs bi te gînim yanî belaş, mecanen bi te gînim. Fe tu çawa dixwazê em kanin wanokî bikin, lê Xwedê vê rojê ji te naxwaze û te girt jî fe ji tirsê xwe re tu digire û tirsê te jî tirsê te jî kurtê te ye. Û ê didiyê jî Xwedê ji te hez dike, dilî te tenê dixwaze û dixwaze hîro te dilê xwe ji jê re veke, ji bo ew bi peyva xwe, peyva wî jî Mesîh e, ji bo peyva xwe derbasî dilê te bê û Mesîh jî ji bo te hat xweşkirin, ji bo te hat selibkirin. Ve dilê xwe veke milo Mesîh derbas bê, tu xilas bibê. Tu wane neke, tike zirarê bi xwe bike, tike nexweş bibê, tike here misteşfa, tike tike malê malê xwe bi xwe bi xwe li xwe xira bike. Fe îro ez vê tiştî digînim te, ev nameya Xwedê ji te re ye, mektûbê Xwedê ji te re ye. Xwedê ji te hez dike, naxwaze tu zirarê bi xwe bike û dîsa jî bi dest te ye, tu hur e. Olo ku li waqia min re çi bi serî we tînin û çi di şerîetê gendiya de ezmişkî dî li ser te, bi te re dibe tu ji şeytên hatiye, bi we re dibe wî xinzîr hene, bi we re dibe nizam çi, çi, çi. Yanî hêştin qeçkê di me ber sermê li Kobanê bimirin pênc qeçek çor qeçek qîza digirin êdî YPG hema seriyo jê jê dikin dilê digên derdixin dixwin nizam çû dikin. Fe dibêm bes e dibêm heta vi derê te fehm kir gi tişt û wekî din her yekî xwe firotî hinik tike bi ereba bigire bi rebbî wan û kitabê wan û dînî wan bigire ew dilê te ye her wan û kî bike mête muzahara Mêta û me lano çimkê tu me risa dikê em darin berxwedaniye dikin di muzahara de em der tên der dikin tu jê liyolîkî ji tu jê liyolîkî totî rojê genca tikê bigire tikê li tilmê dikê hîne tu bi erebî bi xwedayî gên re xwedayî gên re ereb e kurmancî ji te fehm nake tu nikanî bi kurmancî rojê bigire yanî ev tişna giştek û wekî din hîne kitabê gên dijî bi erebî ye tikê le bi ilmê erebî heta tu Şorê xwedayî gênde fehm ke çimkî cem gêndiyo gotiş bi erebî ye. Tu jî ebd li cem gêndiyo. Xizmecî ke tu li cem gêndiyo bes hev ne kêm ne zêde yanî got kitabê gêndiyo gêndiyo got çi tikê wano bike bes tiştekî te tune fe bes horta yanî em tim xwe wekî xelkê dikin wano kî wê tiştî berdin gerek hew xwe wekî me bikin fe bon xwedê ke bi zimanî kurmancî û bê ez dixwazim rêkê rast nas kim wê xwedayî Bi kurmancî ji min fehm dike. Navê Xwedayê timî ekê xwe bielmînim erebî, ekê xwe erebî de, zimanê erebî de xwe hîn bikim heyanî ji min fehm bike. Ew Xwedaya ne lazimê me ye. Ew Xwedaya tenê şer ji we dixwaze. Dibê yî nebe misliman, dibê derîbê xwe bide û yî derîbê xwe nede jî dibê şerê wî bikin wî bikujin. Ev sûretê Tewbe 28, 29 ye. Fe bes e yanê. Erê fe Mesîh ji te hez dike. Armanca rojiyê min ji te re hewl da, hedefê rojiyê û tu çû rojiyê jî bigirê min hewl da. Fe dibê te Mesîh qebîl ke heta tu kanibe rojiyê rast bigirê. Tu wano neke here ber dîwara be ûrta be. Ew îxtiyarê te ye, ew hilbijartina te ye ji canê te re. Zor spas.